Bînerên hêja her cihê ku hûn lê bin ev dem û hemû demên we baş. Ez tê niha qala jineke ji we re bikim ku yekem jin e zêr û zînetê xwe bexşiye ji bo doza Kurd û Kurdistanê. Her dîsan êkem jin e di mêjoya Kurd de bûyî serokê Yeketiya Afretên Kurdistanê û gelek tiştê din hene ku ez qala wê ji we re bikim. Ka werin Guhdar bikin ka dayê xanim kî ye. Dayê xanim an ku bi navê xwe yê Berniyas Mîna Qazî di sala 1980 de li bajarê Mihabatê hatiye li ser rûyê dinyayê. Mîna keça Ehmed û dayika wê Gul Endam e. Ji malbata Teyîfan Hecî Hesen Xaniyan an ku Hecî Beg e. Malbata Hesen Begzade bi eslê xwe digihêjin malbata Şerefxanê Bidlîsî ku ji Bakurê Kurdistanê çûne devera Mukriyan cih û war bûne. Mîna Qazî zarokatiya xwe li Mihabatê derbas kiriye û hîna zarok bû bavê wê diçe ber dilovaniya Xwedê. Ji ber gelek sedeman Mîna Xan neşiya berdewamî bide xwendina xwe. Em dikarîn bêjîn jinek ne zêde xwendewar bû. Dema bavê wê diçe ber dilovaniya Xwedê, dayika wê bi neviyê kurê mamê Qazî Muhemed re dizewice. Piştî dayika wê dizewice, Mîna Xan û Qazî Muhemed wê demê hev û din nas dike, bi hev re mezin dibe. Di heman demê de her du jî ji binemalên mezin ên Sablaxê bûn. Di dawiyê de. Mîna Qazî û Qazî Mihemed dibe evîndarê hev. Dema temenê Mîna Xan dibe 19 û yê Nemir Qazî Mihemed dibe 25 sal bi hev re dizewicin. Berê Mîna Xan bi Nemir Qazî Mihemed re bizewice paşnavê wê di nasnameyê de Îskenderî bû. Piştî dizewice xelk bi Mîna Qazî bang dike û berniyaz dibe. Piştî dizewice ji wan re heft keç û tenê kurek çêdibe, Munîr, Perwîn, Suheyl, Fewziye, Meryem, lê mixabin Îfet, Îsmet û Elî di jiyanê de nemane. Bila Xwedê bi rehma xwe şad bike. Partiya Demokratî Kurdistan Ji destpêka damezrandina xwe ve li Rojhelatê Kurdistanê girîngiyekî mezin daye mafê jinê. Li ser pêşniyaza Serokkomarê Kurdistanê Mîna Qazî hemû zêr û zînetê xwe dide şoreşê. Di Şerê Cîhanê yê Duyem de ji bakur ve Sovyet û ji başûr ve jî Brîtanya Îran dagir dike. Wê demê derfeteke zêrîn ji bo Kurdên Rojhelat çêdibe di 22 heyva yek 1946 an Komara Kurdistanê tê ragihandin. Her çende temenê Komara Kurdistanê 11 meh bû, lê karî di nava demeke kin de binaxeyê komareke bide avakirin. Yek ji pêngavên herî mezin yê Komara Kurdistanê avêtî girîngiyekî gelek mezin bi perwerde û jinê dida. Yeketiya Jinên Kurd di çardehê Adara sala 1946 an li bajarê Mihabatê hate damezrandin. Bi biryara Partiya Demokratî Kurdistan Mîna Qazî weke berpirsyarê giştî an ku Serokê Yeketiya Jinên Kurd hate hilbijartin. Her çende di wê demê de jin gelek zehmet bû ku ji malê derbikeve, lê li ser daxwaza Nemir Qazî Muhemed Mîna Qazî rêkeş rakêşa meydana siyaset û rêvebirinê. Oldar û rêhspiyên civakê bi vê biryara Qazî Muhemed gelek dilgiran bû. Lê Qazî Muhemed karî wan e bi şêweyeke bide razîkirin ku pêwîstiya komarê bi rêxistina jinan jî heye. Mixabin. Piştî Sovyet û Îran di 24 ê Adara sala 1946 an de li ser çêkirina kompanyayekî hevpar Îranî û Sovyetî gaz û petrola bakurê Îranê sûd jê wergirin, li hev hatin. Her wisan Brîtanya û Amerîka li ser bingehê berjewendiyên xwe, Amerîka bi fermî daxuyanî da û got, Mafê Îranê ye ku axa xwe bi temamî carek din bigire. Ev jî bo sedem ku Kurd bimîne bêpişt. Îran carek din di hevdeyê heyva 12 1946 an bajarê Mihabatê carek din bi temamî dagir kir. Piştî Kurdistan bi bê şer kete destê Komara Îranê de Riza Şahê Pehlewî hemû kîn û nefreta xwe li binemala Qazî Muhemed re derxist. Piştî şehîdkirina Qazî Muhemed, Mîna Xan gelek zor û zehmetî, nexweşî derbas kir. Her li derdora wan salan rejîma Îranê Mîna Qazî pênc salan zîndanî dike. Her dîsan di sala 1984 an de carek din rejîma Îranê Mîna Qazî digirin û têxin ber eşkenceyê. Sala 1988 an nêzîkî salekî di bin çavdêriya beşa parastina Komara Îslamî de hate çavdêrîkirin. Hêza parastina rejîma Îranê rû bi rû ji Mîna Xan re got, Ger ne mêrê te ba yanî Qazî Muhemed ba pirsgirêka Kurd li Îranê de tune bû. Ew bû sedem ku Kurd rabin ser piyan. Mixabin temenê Mîna Xan zêdetirî 70 sal bû. Hêjta rejîma Îranê wê digirt û eşkence dikir. Belê bînerên hêja, daxwaza dayê xanim ew bû, tim digot, Ez her tim li benda wê rojê me ku rojeke axa me bê rizgarkirin. Ez dê ziyaretgeha Qazî Muhemed avadan bikim û li ser ziyaretgehê mizgefteke çê bikim, bibe mala feqîr û hejaran. Her dîsan dibêje, Qazî Muhemed di riya azadiya Kurdistanê de çû. Ez jî dê li ser vê axê ji wan re malekî çê bikim, bila her tim mêvanên wî hebin. Lê hezar caran mixabin. Ew xwezî û daxwaz man di qirika mîna Qazî de. Wê li hember nexweşiya penceşêrê, qansêrê, gelek li ber xwe da. Lê mixabin di hevdeyê reşmiya sala 1998 an li bajarê Mihabatê bi êkcarî xatirê xwe ji me xwest û berê xwe da cîhana ku Nemir Qazî Muhemed lê ye. Lê ez li vê derê dibêjim, Yadê xanim, bila giyanê te şad be, tu aram li aramgeha xwe raze. Neviyên te wê rojeke miraza te bi cih bîne. Xwedê bi rehma xwe şad bike bi xatirê we.